Bîn Dahiyê eşxasên hene ber dilê me pir biha bîn bes şer gendiya da qiltan heta rojek bibe heger ke em biftilin erdê xwe birînek mezin ke hebe em ke bên li vê derê vê şexs hebî li vê derê vê şexs hebî û em ke li nîvê gendiya bisekinin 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 van eşxasna werin kes şûnê gendiya tije nake. Ji ber wê Xwedê dilî her dêkekê taziyekê û her aîlokê taziyekê î heya bavik li pîşê çûyî, î heya law li pîşê çûyî, î heya dêk çûyî, î heya qiçik çûyî, î heya qiçik di hemîzê dêkê de mir heva gite Kurdistanê gîtêkê hemîzê no ewdînê. Xêncî rehmê Xwedê û xêncî hezkirinê Xwedê. Di zil vê zirûfê de bi rastî min li mê dikir min digot ya Reb ez kê çi deng kim û heger ge ev keskî re bêm di vê wextê teng de ev ê rûyê min Xwedê ji te hez dike eke bêje gi Xwedê ji min hez dikir konî Xwedê. Heger gi Xwedê ji min hez dike Xwedê li ku der ye? Heger gi Xwedê ji min hez dike xêr ez semih kir ez di vê daroqî kefim. Û bi rastî me ji tiştek tenkî re li mê dikir me digot ya Rab semih meke nefs çêrok ê Efrîn tê re derbas bî miletê me Şehba tê re derbas bî. Nefs çêrok eynî tişt tê re derbas bî. Nefs ê şek. Hîn eşxasên li wir bîn gotin bi seraha ê şek dibilkî bî vê carê. Piştî heyşt sal me dixwest em herin bajarê xwe lê vê carê jî haydê cîkî din. Bes ez dixwazim ez bibim vê sibê ez elan kim ez bibim heyf heyf eşxasê heyşt sala man di Şehba de temil kirin rezîlqe, temil kirin sorbîn, temil kirin tinebîn, temil kir her tiştek. Qiçkê xwe qurban dan vê mekteb, vê tişt. Toliyê. Ez xwestin ha qiçkê xwe şîn xwe qiçkê xwe hindo bîn. Ez xwestin haya bovik hindo bî. Ez xwestin haya. Lilesef şer honokî ye û herb honokî ye. Ji ber wê em Yesûa Mesîh şikur dikin wî çavê me vekir û bi me re got hoş xwe hebin. Bi rastî min li mê dikir min digot ya Reb tu dixwazî ez çi deng kim. Qisetek heye vê qisetê vê şexs em kê bi hevdu re bixwînin û paşê em kê bi hevdu re li mê kin. Û tu kê tu kê navê xwe di vê qisetê de bîne û tu kê aîlê xwe di vê qisetê de bîne û tu kê nefs bajarê xwe di vê qisetê de bîne. Vê şexsiya Kîtab Muqeddes ji me re yozmîş kir, manê em jê bielmin û manê em hoş xwe hebin. Heva ne çêrok e, heva bi rastî bî û Rihê Pîroz semih kir vê qiset were yozmîşkirin, manê em jê bielmin. Emîn? Di peymanê kevin de, di Ehdil Qedîm de şexsek hebî ji miletê Îsraîl navîgên di Cid'on bî. Di Qudat şeş û heft de qisetê kê deyn dike? Qisetê Cid'on deyn dike. Cid'on Cid'on ji miletê Îsraîl bî. Heft sal heft sal miletê Îsraîl bindest bî ji qîbelê kê? Ji qîbelê Midyaniyîn o. Û Midyaniyîn êşekek pir mezin donîn serî kê? Donîn serî miletê Îsraîl. Dibêje ne non bi gendiyo dihîştin û ne ov bi gendiyo dihîştin û dibê destê gendiyo, destê Midyaniyîn o sert bî li ser ki? Li ser miletê Îsraîl. Û vê şexso, vê Cid'on ji vê miletî ye, wekî min û te ye. Di destpêkê Îsahê şeşê de tu dixwînê dibêje Benî Îsraîl, miletê Îsraîl şer kir, seh bi erebî sittê, bi kurmancî şeş, okey? Di Îsahê şeşê de dibêje miletê Îsraîl li pîşê Xwedê şoş bî û şer kirin, dibê Xwedê semih kir miletê Îsraîl bindest bibe û têkefê bin destê kê Midyanîno. Çend sal? Çend sal? Bibêje heft menî kêlek de sahî bî. Heft sal. Emîn? Ayet di du dibêje destê destê miletê Midyan li ser Îsraîl, miletê Îsraîl giran bû, dibêje heta giştin mecalikê dibê şiket ji xwe re çêdikirin, cê dixwest wana ji xwe re çêdikirin, manê ji bin rûçkê ew ji rûçkê miletê Midyan birevin. Ayet çar û pênc dibê, dibê bi rastî ededê gêndiyo pir pir bû. Dibêje ne kinc bi miletê Îsraîl dihîştin û ne pez bi gêndiyo dihîştin û ne tişt bi gêndiyo dihîştin. Lê dibê ededê gêndiyo, ayet pênc do, dibê ededê gêndiyo kelcerad. Fîl Kisra. Miletê kê? Ê Midyan. Yanî Hoqos, Hoqos şebikî mezin bî û ji ber wê îm î mekin kî doqiltan? Î zayîf. Her kî miletê Îsraîl dişoxlê, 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 dişeftîne xêra bin dest de. Ayetê heftê. Dibêje wextê milet ket bin ubûdiyetê, ket bin rezîlqiyê, ortox êş, dibêje ayet heft dibê, Ve kane lemma sarexû benî Îsraîl îla Rab bisebebel Midyanî. Milet bi hevdu re bang kê kir? Wextê êşek hat ortox nefes teng bû. Ortox hil nema. Bang kê kirin bi dilekî êşek? Bang Xwedê kirin. Piştî çend sal? Piştî heft sal gihîşt mecaleke miletê Îsraîl bang Xwedê kir. Ayetê heşt. Netîceyê li mêkirinên milet qerarek ezmanî hat. Netîceyê milet ji dilê xwe de li me kir û ji Xwedê xwest, Xwedê şexsek ji gêndiya re şand, navê gêndi çi bî? Navê gêndi Cid'an bî. Bes ji xwe re gulênê vê Cid'an di çi til halet de û xwe bibîne tu şûnê Cid'an rake û navê xwe têke şûnê navê Cid'an. Di ayet dawiyek de dibêje Cid'an li binî darekê rûniştiye hew bavkê ve dibêje çi dikuto genim dikuto bes bes bolê xwe pê dinê ez dixwazim ke çîrok ji te re xeber dim maneyê wextê dibêje xelkê diçûye ser bêdero genim dikuto û maneyê yanî vê re digotin çi? Oş, ser bêdar o. Manê genim û koy jev di derê. Cid'an çûye cî imbît çê dikin, cî maserê, cî xelk tiri dibe, di wir de çi dike? Di erdê de genim dikutê. Manê çi? Ji ber rûçkî midyenîna direvê. Û vê genim ji kê re dibe? Ji birokit xwe re, ji miletê xwe re. Û di vê ê şekê de ê Cid'an tê de genim dihêrê dikutê û di dilê xwe de hezar tiştî difikirê, bes dilê gende li ku derê ye? Dilê gende li ser miletê xwe ye. Ê ne şexsekî xwîn e, ne şexsekî enanî ye, ne bi xwe difikirê. Milet li cîkî li mê dike, milet li cîkî ye, Cid'an li cîkî din e. Xwedê van Cid'an dike. Û vê re dibêje, Ayet Dawud de, Fezahara lehu melak Reb ve qale lehu, Er-Reb ma'ake ya cebbar el-be's. Gul holî Cid'on ne. Di bin destê Midyanîno de, kûle ye, ebd e, ji ber rîçkê Midyanîno reviye, çiya xwe kirî me'serê gênim dikutê, Xwedê jê re derketî ya cebbar el-be's. Wîn zanin? Vê Cid'an di hindir dilê xwe de ser Xwedê tişt rakiribû. Ji Xwedê qeherîbû. Ji Xwedê qeherîbû. Binirin ayet dewsisê û çend carî çiqas kes bawermend û çiqa kes Xwedê nas dike û nas nake, vê serxwe, vê qêrîna ji hindir gêndiyo derket, wek ji hindir dilê Cid'an derket. Û vê re got, Ey Xudan, feqal lehu Cid'an, es'eluke ya seyyidî, ey Xudan ez ji te pirs dikim, heger gi Xwedê bi me re ye, xêra li serê me hanokî bî. Milo edad hebo Xwedê bihesibanda. Ji Şehba heta Reqê çiqo hezar însan got, heger gi Xwedê bi me re bo, xêra li serî me hano bî. Wîn zanin Cid'an bi kê re we dibe? Ne bi hevolî xwe re. Û ne bi sîs re. Mubaşereten. Çiqas şexsekî heqîqî ye. Çiqas bi rûçkekî ye vê însanan. Ez bi te re me. Ya Xudan gi tu bi me re ye. Xêra li serê me honokî bî. Seke, sek sek seke me şexsê dilê xwe li ser miletê xwe heta di limêkirinê de tu bi me re ye ne tu bi min re ye. Xwedê vêr dibê a bi te re me hew dibê heger gi tu bi me re ye. Tu cizء la yetecezza ji miletê te ye. Min digot şebêr digot min digot heger gi tu bi rikî xwe dibê tu xwîn e tu jî xwîn e. Wî ji dêkekê ne. Hûn ji dêkekê ne. Hoşa heger ku tu birokî xwe re tu şoreke pîs dibe tu jî wanokî ye. Hûn ji dêkekê ne. Û em miletê kurd heger ku kî bê kurd bê tu bêjê tu nemeriya sorry tu jî nemeriye. Tu ji aîlokê ne ku birokî me deyn dikir ser aîlê ser aîlê. Min got rind e ozot ew dike wana ji min re xet vedike. Seke dilê Cid'an çû ser miletê xwe. Em temam bikin, wîn ecizîn em biskinin. Vê re dibe ya Xudan, konî vê ecaybet te. Birokî me ozot dibe çûyî Mûsa ro kirî û li behrê xistiye û filan û isîs dertê dibêjê nizam Xwedê bi me re ye û filan e. Ya Reb konî? Konî ente qed rafetene, te em pê dihesin em mezlûl in. Em pê de ez ji ayetê Dewsê dixwînim. Em pê dihesin em mezlûl in, em pê dihesin tu ji me qeherî ye. Em pê dihesin em kesî me tune ye. Heger ku tu dibê tu bi me re ye, tu li ku ye? Ayet dew çar. Feltefete ileyhi Reb. Xwedê li Cid'an fitilî û vê re got. Cid'an, heger ku hevot dilê te ser miletê te, Heger ge tu di dilê xwe de te ser min ro kiriye, li enî min miletê te xelos nekiriye Cid'an gilil Cid'an ne bi xwe difikirê. Ya Reb tu bi me re ye, te we'd do me, te soz do me tu kê bi me re bê. Te xêr hîşt em izlol bin, em mezlûl bin di bin destê Midyaniyîn de. Xêr te hîşt em bi vê zirûfê gên. Ayet dew çor dibêje, Feltefete ileyhi reweqan. Izheb bi quwetik haza we xellis Îsraîl min keffi Midyan emma erseltuke. Here ya Cid'an gehevo dilê te ye, heger gehevo hezkirinê te û dilê te ser miletî te dişewitê, here ez kê ez kê ne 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 bi quwetê te xelos kim ya Cid'an, ez kê bi vê şexafê ê tu ji miletê xwe hez dikê ya Cid'an. Ez kê vê vê şexa vê hezkirino ekê bêlê tu miletê xwe xelos kê. Wî zanin Cid'an konî bigoto, Seddi'nî ya Rab, malê xalî min û malê pisxaltî min hevno di komînê de bîn. Ez zanim hevno xwîn in lûmê te li wan wekir. Ez zanim hevno xwîn in bes emê xwe ne wan e. Ez emê xwe ne wan e. Wî zanin? No. Heger ku tu bi me re ye, tu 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 birokî xwe, tu tu wekî xwe bihesibî. Wîn aîle ne, wîn miletik in, miletik, gelek. Em aîlek in, em miletik in. Wew ji dilê Cid'an re. Ayet 25. Feqal lehu, Es'eluke ya seyyidî, Ez ji te pirs dikim ey Xudan, ez kê bi çi miletê xwe xelas kim? Ho eşîrê min hiye zulle. Eşîrê min oho qoskê ye û ez tewrî çûçik im di malê kê de? Di malê bofkî xwe de. Kesî me bi çi hesibandî? Kesî me bi çi hesibandî hînge eke herim miletê xwe xe. Ez nikom Xudanê xwe xelas kim, eke miletê xwe xelas kim. Ez ji eşîra ku çûçik im hiye zulle di nav eşîrê me de û ez î tewrî çûçik im di malê bofkî xwe de. Feqale lehu Rab. Ayet 26. Cid'an, Îtîkalê çe meke ti ser kijin eşîrê ye. Îtîkal meke bofkî te kî ye, dêkê te kî ye. Ez dixwazim ez te re bêjim ene ekûn me'ak. Em karin bi hevdu re bin? Ene ez kê bi te re bim. Ne bofkî te, ne eşîretê te, ne ey quwet kî kê bi te re bê? Ez kê bi te re bim û vê zeîfbînê te bi vê ewê te Ekê bêlim, heger ge ededê Midyaniyîno bi hezaro e, ez kê te istixdam kim û tu bibînê, tu bibînê wekî birokî me azad gotî tê huskit bê û tê bibînê ez kê çû şêwa şer bikim. Tê bibînê ez kê çû miletê Midyan bi bin zikî hev dixim. Ena ekûn me'ak we setedrub el Midyaniyîn kereculên wahid. Heger ge tu îshah temam dikê, Dîsa manê wextê manê hûn ji min neqherin. Te îshah temam dike, Cid'an dixwaze dibe ya Xudan elemekê min de, elemekê min de ekê herim qurban biqe ekê wînim û dînim filan derê û heger ge hino hino ez zeîf im, ez nizam çi me, nizam çi me, milo vê qurban bişewtê. Û Cid'an derê qurbanekê tîne û or pê dikefê û Cid'an xwe ber dikeve dibe qusirê min av ke. Heger ki vê tişt çetnê te hot û filan. Okey. Niqtê didiyê. Xwedê Cid'an şand ji miletê xwe re. Ayet. Ayet 25. Ve kana fi tilke leyl İshahê şeşê hîna li İshahê şeşê me Dibe ve kana fi tilke leyla enne Reb qale lehu xuz sewr el beqer ellezî li ebîk. Xwedê ke ji ku de dest pê bike ji malê Cid'an de. No meşe Cid'an here malê xelkê çêke û di malê gêndî de tişt heye. وكان في تلك الليلة أن الرب قال خذ ثور البقر الذي لأبيك وثورا ثانيا ابن 7 سنين واهدم مذابح البعل. Ji kê re ê di malê kê de ê di malê bavkî te de. Xwedê qeda ji ku de dest pê kir ji malê Cid'an de. Vê eşxosê dibên filan kes xwîne filan kes xwîne. Keşko me her kesekî me ji xwe de dest pê bikira. Ji miletê xwe de dest pê bikira. Çiqas di malê me de ê di malê me de ê em tê de diîşin di malê me de filan zihêr ji devî me de tê. Filan kes hanokîne filan kes noka ne wext e. Noka ne wext e dilê me bi hevdê şo bibe ne wext e di vê misîbeno de ne wext e di vê rehtbîne de xokê min birokê min yarêt her kes ji me tu ji malê xwe de dest pê bike. Noka kemîrok hebû kemîrok îlahî hebû û di malê me keto. Çiqas timsal û sûret li malê me hene. Mizanin dilê Xwedê bi Cid'an re çi ye? Cid'an dibe ne me ser te bîst, tu me ber nadê û tu bi me re ye û ehdê te emîn e. Xwedê bi Cid'an re dibe miletê min miletekî xweyîn e. Mizanin yanî çû xweyîn e? Dilê xwe zû diftilê ser min. Bi min re dibe ez ji te hez dikim bes xêncî min dihe di dilîgên de hene. Bi min re dibe ya Reb tu piştê min e bes bon bi min re bon dihe din dike. Bi min re bon dihe din dike. Milet xayîn e. Qusrê muaf kişorek giran e bes ne ez va dibe. Ha? Darin camiye darin gidaro ente واحد ji كنيسة دارتين دبيجي بالروح نظام تشيك عم بتارونا ما هلا كنت عم تقول تانو كود قلت بتارو ما چیزی تدو كجر إيه هر اجتماعي به نو ویتا حیات نوبه ویتا ملت خوینه لپیش خدای بروچ کیا دی خدای بروچ کی دنا قال دلی خدینا هیرات خزم هر کس جما خود دست بکه. چند تمثال د مال ما دو هانه غنجی خوده. چند صورتی انسان هانه تد مال خدا عبادت که نه نه عبادت نکم. بس ملد مال تا دو شورک هر سر صورت. سکت چوش کنجی خود درخه. بیلیه چه دل ما دو بیله دیگه. چقدر تمثال عبادت د مال ما دو هانه اشخاص نو مرینه. ملت خود خوینه. للاسف. للاسف. دلێ گەندە نابەس بە خودێ ڕۆە ببێژن ئەمین. ئۆکەی ئاەت 26 دەبێ هەرە تێ تمسالێ ئێد مالێ تا دو مالێ بفکی خۆ دو تێش خۆ دو دەست پێ بکە و تێ مەزبەحەکی بگرێ ji خودی خۆ بە تەرتیب و تێ سەر گەندە قوربان بقەدمێنێ. شتە سەر وا درێژە نادم صحیح هەفتێ دو. دەبێت جدعان خدای نعمت دو جدعان و دەبێت جدعان چوی ناو شعب و بان کرد کی که مرو دو کفه ام که شری مدیان بکن. خدای نعمت دوی. دەبێت سوی 10,000 انسان کم کرد. چقاس؟ آیت دو. سوی 10,000 انسان کم کرد ji ملت اسرائیل. وین بمرونه صحیح هفته. ده دقیقه مرو ترکیز کن. دبید صحیح هفته دو خدا نعمت دو و شخصی و جدعان و چی؟ 10,000 انسان کم کرد. خدا جدعان را گفت. جدعان. و اشخاصت به تارو پر. جدعان لسر کجان اساس 10,000 انسان کم کرد؟ حساب دکه. دبیجه ملت مدیان. اگر گم دوی گلیر هرن 20,000 اما گم دوی گلیر هرن 3,000 10,000 رنده. و اگر گم 5,000 به هین ایران به. می‌زنن هف توقعات ای انسانه. تمید خوزه اتیکول که سر فکر خو سر. خدای جدعان رو گوشه گو جدعان. و جيش ابتارو پر. یا رب چو پره؟ پره. می‌زنن خیر پره؟ بنرن آیت سه. Wel-an Xwedê dibêje noko, sorry, oya dudu dibe, Weqale Reb li Cid'on, Inne şe'b ellezî ma'ak kesîr likey edfe'al medyenîn biyedihim, li'ella yeftexir ala Îsraîl qailan yedî, yedî, yedî xelesatnî. Gili gili gil dilê Xwedê ne. Heger gi wîn sû 2000 kes in wîn harin şerî Midyan bikin, sibo wînê bên me. Me em bi ser ketin. No ne we, ez ya Cid'on. Cid'on bielim ne xwîn be. Sibo ez ê we bereket kim, ni'met bi çavê we dim wînê bi ser kefin. Sibo wînê herin timsolkî Cid'on re çêkin wînê bên Cid'on bi ruh, bi dem nevdîke ya Cid'on. No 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 no. Vê sû 2000 ez sem hinokim te pê herê, manê wî kibriya bi we re çênebî wî nebên me xwe xelas kir. Tê Di nav milet de bisekinî tê bê kî ditirsê herê şer molo bifitilê mol. Sadmê mezin di vi derê de bî. Min zanin çiqas fitilî? 22 hezar kes. Ji çiqasî? Ji Cid'on nefes lê xwe dibe heke bimiro. Dibînê 22 hezar esker çi dibe? Firor bî. Rev bîn. Ji Xwedê de. Van eşxasna ki bi zorê biçîn ha. Sek seke 22 hezar ki herê şer bes xayîn e. Xêra ki herê? Bi zorê çûye. Xwedê got hela fersend bi vê milet de bibe kîj dilî xwe ki herê û tê lê binere. 22 hezar însan, 22 hezar esker jê kişî. Okay. Oyat sisê. والآن نادي في أذن الشعب قائلا من كان خائفا ومرتعدا فليرجع وانصرف من جبل جلعاد فرجع من شعب 22 ألفا وبقي 10 هزار ما و bi vê 10 hezar no Xwedê bi Cid'on got çi? Hîn pira. Ya Rab. Ya Rab tu me rezîl bike. Tu me rezîl bike, tu me tolon bike, tu nizanî Midyan çi qas mezin in. Got no. Bibe filan behrê ew bibe filan nehrê û ez ki ji wir re ro veqetînim. Eşxasit ke bi ser kobo dokefin û devî xwe avêkin û vexin têvon bi tenê bikî û eşxasit ke destî xwe bavêxin ana bikin tu kê vano bi tenê bikî. Eşxasit do ketine ser kobo eşxasit do ketine ser kobo û vexwarina gî fitilîn. Eşxasit bi destê xwe vexwarin însan çi xwest bîn? 300. Ji 32 hezar û çend man? 32 hezar û çend man? Okay, 300. آيات حفت فقال للرب جدعون ب300 رجل الذين ولغوا يعني شفطون رانو بدستي خو أخلصكم وأدفع المديانيين ليدك. به جدعون با اكيد چه قصي خلاص بكرو ب 32 هزاری خدا که به چه خلاص بکه؟ معنی به جدعان رو فهم بکه. یا جدعان اتیکال چمک سر فهم بینه خو سر زانه بینه خو. تدبیجه اتا عبادت کم بس تو خاینه. تدخوازه پسن ورش تارو تدخوازه حمد ورش تارو تدخوازه خلق به په جدعان پل سری مدیانین و وخور. نو یا جدعان اکی به 300 مره از آنم د دل جدعان دا ثقت هیا انو خودی هیا بس دلی جدعان ثقت نه خودی که به 300 دیگه انت خلاص بکه. بنا را خودی حکمه دای. خودی چه دای؟ فهم بینکو الهی. جدعان و هەولی گەندە بۆ دماشن دبەر خێمێ مدیانینەڕە هەولی گەندە 20 کەسێک دەبێ مدخاو دۆدی نۆنک طول دەبێ نۆنک ji شعیر طول دەبێ و لە خێمێ لە کونێ مدیانینۆ دکەفێ و vê مدیانینê چ دکێ کونێ دقلبینێ گل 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 vê ehdesêne û gul vê tertîbêne دبێ یا تفسیر دکێ دبێ من vê تش دخاو دۆدیە مخاو دۆدیە رغیفک نۆن نۆنک طول دەبێ و تێ لە کونێ مدیانین دکەفێ لە خێمێک مدیانین دکەفێ و vê خێمێ دقلبینێ هەڤۆلێ جدعان هەڤۆلێ جدعان vêr دبێژێ چ دبێژێ هەڤۆ شیری جدعانە خودێ ji me re elemek şondiye û em kê 300 me re bi ser kefin. Em kê bi ser kefin. Hela vî ji ku vê helmo tefsîr kir. Û filanî çû xewn dî, wîn zanin gî çi ye? Gî di bin destê Xwedê de. Wînê biskin hiskit bin. Wînê sekin ez ke çûyînim serî Midyanî. Heger gitî sahih heftê temam dike. Binirin. Ey Rab, vê 300 mere em ke çû hicûmî Midyanîno kin, Midyanîn li sehra in wekî cerad, wekî kulîyo. Em ke çû êrîşê van kin, wînê bi xwe re çi bin? Bûq. Bûq wînê bi xwe re bin û di vê destî te de çi hebe? Lûks e. Lûks e. Wîn sê vê 300 merîno wînê bi sê ferîq bin. Wînê hîvorî. Gile gile. Îş ne quwet e, îş hikmê, hikmê boqilbîn e. Gelo fehmbînê Xwedê do gêndiyo. Dibêje sed bi sed bi sed sê ferîq çêkirin. Bi destekî bûq, bi destekî çire. Lê şîr konî ya Rab. Em 300 mere, em ke herin cehnimê, em ke herin nov miletê Midyan û vê şîr. Erê, sîqet kin, ez kê çi bikim, ne wîn kê çi bikin. Ne wîn dibên wîn tu Xwedê me ya û tu me hîmayet dike û tu me mehfeze dike, binira, sîqet ke, binira kê çi bikim. Cemaet, ez te tercîh dikim tu herî mol tu bixwînî, Îsahê şeşê û heftê. Dibêje 300 mere bîn sê firqe, sed bi sed bi sed. Hesedik diyolîkî do hîvorî xew kirine, şebobo xwarin giron kiriye hîvorî, di şevreşiyê de xew kirine. Sed di vir re hat. Sed di vir re hat û sed yolî din re hat. Min zanin çi dest ginde dine bûq û çira vo. Şebob gît xew dane. Wextê jê vo nêzîk bûn bang kirin û gotin, Eseyf şûr xelisbûn ê Xwedê û şûr ê kê ye? Ê Cid'an e. Û pif pif bûq kirin ji hinek li vir dinin di vir de, hinek din li vir de, hinek tên di wir de dizanin. Dibêje miletê Midyan ji tirs re, ji ru'b re hevdê tineyî kirin. Dibêje her yek robî î kêla xwe, î kêla xwe, î kêla xwe şûr li î din xist. Texeyel ke. Texeyel ke. Texeyel ke qasî bi nav hevdê ketin û ru'b çêbî, wek ru'b di Sûrê de çêbî. Dibê gî talan bîn, gî bin hevdê ketin. Wî ra dixwazim ez ter bêm. Xêr e me vê qisa dixwin. Xêr e me vê qisa dixwin. Kesî ji me şoş nebê tune ye. Û kesî ji me ne mueredî şoşbînê tune. Xêncî Xwedê, xêncî Xwedê, gî gî kes şoş dibê xêncî Xwedê. Wî ra dixwazim ez ter bêjim. Ne mişkile heger ge em ketin. Û ne mişkile heger ge em êşîn. Zanê mişkilê mezin çi ye? Em ne elim in. Mişkilê tewrî mezin em ji êşakî xwe û şoşbînê xwe ne elim in. Hîra dixwazim ez te re bêm. Me pir kes sîs niha destpêkê digot heta lew em vegerîn malê xwe, heta lew em vegerîn erdê xwe. Heger ge em ne elim in, Xwedê carek din semhke em talan bibin. Em talan bin, wîn zanin xêr e? Wextê em çavî xwe ji ser Xwedê rakin, dînin ser wî. 2022 em do ketin Şehbe, min bi keskî re got, min dî bi min re dibe, min dî bi min re dibe, em, em konin, ev her dibê gihanokî bê, dibê em konin, lê hanokî bê, dibê em konin. Ê dibêje filan jî, serok jî wekî Mesîh e. Wek Mesîh xwe ji ber miletê xwe va da, ê serok jî hanokî ye, filan hanokî ye, wîn zanin? Hindir dilê min de wek şem'akî helî. Min nizanî, vê tişt min nizanî. Bes wextê min Încîl xwend, Încîl, Yesû el-Mesîh ber me dielmîne, dibê Xwedê li dijî merî pozbilind disekine. Dibêje li dijî wî disekine. Yanê bi te re dibêje, heger gi tu înan dike, destê te ke te xelas ke here tu talan bibe. Manê tu rûk bibe, tu bielme, tu vegere ji min re. Xokê min, birokê min. Îro tu her kes ji me tu cid'an e di malê xwe de ye. Em ke milet ê bawermend di kinîsê de, ême em ji miletê xwe hez dikin, em ne dij ne didî miletê xwe ne. Bes sîqetê me heye tiştê şûrê Xwedê bike ne sîlah û ne bavkê sîlahê konê bike. Wextê vê kobno ji wî Xwedî re da tên sîqetê me 100% heye. Tiştê Xwedî me bike ne sîlah û ne reîs û ne kesik konê bike. Di vê wed'î de di vê zirûf ê miletê re deher bo Swêd û Xwedanê min hin her hinek li cîkî bîn. Û eçûm, eçûm hundirî, eçûm hundirî xwe û tişt yanî çi destê min dertê bikim, nizanim. Min got ya Reb tiştê tu bikê kes nikonê bike. Tiştê ê tu bikê kes nikonê bike. Û em bi hezara qisa dixwînin di kitabê te de ya Xudan tu qadîk adêl e, tu Xwedê rastî ye, tu Xwedê heq e. Hiqûqul însan û Umma Mutehîde ya Reb gî vir e. Em vê tişt çavê xwe dibînin. Heva carê dudiyê siyê em talan dibin. Heva carê siyê ekê heger giş dest me derin ê me giya têkin esarê û me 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 hûr bikin. Ya Reb tu Xwedê rastî ye. Nizanin? Min xwe bi kobo berd erdê min got ey Xudan destê te be ne destê kesî din be. Xokê min birokê min xêr e em kê xwedî xweş bêlin. Timî çavê me kê li oman bê û çavê me kê nizom li kê bê û çavê o we diye bi xwe bi xwe bi hevdu re xweyînin. Ekê çû dostê min û te bê. Wext hat miletê Xwedê, wext hat miletê Kirmanc biftilê û em li mê bikin. Em destê xwe rakin ji Xwedê xweş re. Sediqnî heger ne îştê dînî te û ne îştê dînî min. Ne îştê pêxemberê te û ne îştê pêxemberê min. Heger gi kesî xêncî din xêncî Mesîh xelaskar bû em ê bi pê ketana. Bes kesê mirî me nabîsê. Kesê mirî me nabîsê. Bes e me bon însana kir. Bes e. Bes e me bon Rûsya kir. Bes e me bon Amerîka kir. Xwedê dixwaze li ber me bielmînê. Heta hêviyê we, heta dilî we, heta piştê we li ser însêne wînê Talan bibin, wî nê xera bibin. Însan nikane we xelas bike. Lê ez, Yesû el-Mesîh ê hat xwe ser selîb. Îştê min û îştê te kir qurban. Manê Îblîs me talan nake. Yesû el-Mesîh herbê li ber me naelmîne. Yesû el-Mesîh însanekî, şexsekî ezmanî ye. Ji ber wê telîmê wî ezmanî ye. Li ber me elman digot şerê me ne bi însên re ye. Şerê me bi fikrê ê Îblîs di serê însên de çandî de. Îblîs hat manê bikuje û manê talan bike. Lê Mesîh hat manê heyat bide me. Ji ber wê şerê me ne bi bi însên re ye. Şerê me bi wê fikir re ye. Mesîh got her însanek çêkiriye ser sûretê Xwedê. Lê şerê me bi fikir re ye. Ya Reb tu fikrê milet. Şeytên fikir ê ê xwe kir serî milet û kir serî kê? Kir serî me. Her şexsek niha li me sêr dike û tu li vir e. Heger ku tu difikirê birokî te, dijminê te ye, ez dixwazim te bijim hoş xwe hebe. Hoş xwe hebe. Em miletik in, em aîlok in. Gerek em ji hevdu re li me bikin Xwedê me bi yek ke. Heger ku tu dibê nobê yek, mişkilet fikirê te de heye. Lê enî tişt ser Xwedê me çetin tune ye. Ez rica ji we dikim. Em ji miletê xwe hez dikin. Û em jî Kurd in. Ez zanim li pir derê dibên merin kinîse, kinîsê Kurdiyê we bixerînê filan. Em Kurd in, Xwedê em Kurd in. Û em bi zimanî xwe navî Xwedê xwe bilind dikin. Bes ez dixwazim ez te re bêjim. Bi hezar cî Xwedê tembîh dike. Dibê wextê çavê we ser min here, here ser însankî din, ez ê semeh kim bo ji rê we tolon bibê, wîn pereng perengî bibin. Lê wextê wîn vegerin. Heger gi wîn li toliyê ezmên bin, wîn li toliyê erdê bin, ez ê we biyakim. Hîro tu çî mal her kesek ji xwe de dest pê bike. Û em kêneka bi hevdu re li mêkin. Ji ber aîlê xwe ve bibêje ya Rab, tûbe, her carê min got ey filan însan, heyat vê te nabe. Îbade wesenî ye, îbade şeytanî ye. Wextê tu bi însan re dibê ya tê hebe ya heyatê min tune. Wî te xiliq kir. Wî zanin çi ye? Îblîs xwest vê fikir di hundir me de biçîne, li enî zanê Xwedê didî vê fikir e. Îblîs zanê bes vê fikir di hundir te de hebe tu kê talan bibê. Got yala hanokî bibê. Yala hanokî bibê û seke Xwedê kê we çûkê. Kam pê bisekine ji kerem we. Ko vê deqe no em çavê xwe bigirin ji kerem we bê û em êna ko herin derkefin mol. Emîn tu cid'an bê di malê xwe de. Heta eşxasê li me sêr dikin. Qişkê xwe bi eşxasa vo girê medin. Milo ne eşxas. Ku em destê xwe vekin please em kê li mêkin. Ji eşxasê nokol ser erdê rêber ê miletê me qiyode dikin ku wek Xwedê bi cid'an re deng kirin em nêbikin muqebelok şexsî bê bi ism Reb Yesû el-Mesîh. Xwedê hikma îlahiyê bondê. Ne hikma beşeriyê bê. Em niko ne li pîşê însanekî sekîn ne. Ne li pîşê UN, ne li pîşê hiqûqil însan, ne li pîşê kesekî. Em ji kê dixwazin? Em ji Xwedê erd û ezmên dixwazin. Ê min û te çêkiriye. Bihî nehya we neteherek. Ez û te li vir in li enî wî xwest ez û te li vir bin. Emîn te çavê xwe girtiye li mêke gi Xwedê ez xwest no tînê bîrê te bibêje ya Xudan ne bi ê wî bê li bi ê te bê. Min li xwestekê te bê ya Xudan ne bi xwestekê me bê. Ji ber Xudanê xwe ve te çavê xwe girtiye ez xwestê li vi derê û li me sêr dikin. Bibêje ya Reb ez tobe dikim her carê di malê me de qurban hat qedimandin û me got heger gi filan şexsa me xelos neke em ê talan bin. Heger gi Rûsya me xelos neke em ê talan bin. Heger gi Amerîka me xelos neke em ê gîj hevdi xerabtir in. Kesek heye tenkê rast e. Hew jî Yesû el-Mesîh e. Hew jî Yesû el-Mesîh e. Hew jî Yesû el-Mesîh e. Îro Xwedê bi me her kes kir dibê tu cid'an be ji miletê xwe re. La bilquwe we la bilqudre lakin biruhî qala rabbul cunud. Ne ededê we çiqas bê ne quwetê we çiqas bê elmuhim ez bi we re bim. Wextê hewa bi me re bê çiqas ededê me hindik bê, çiqas siyasînê me tine bê, çiqas rêberê me tine bê em ê bi ser kefin. Lenî Xwedê bi me re în kanallahu maana femen yekun aleyna. Heger gi Xwedê bi me re bê kî kê dijî me bê? Ku berê em ji vir derên. Milo di hundir te de tesbîh hebe tu bêje O ey Xudan tu pêroz e, ey Xudan tu pêroz e, ey Xudan tu pêroz e, ey Xudan heyat vî te no bê, ey Xudan ciyan vî te no bê, ey Xudan heyat vî te no bê, ya Xudan dewlet vî te no bê, Kurdistan vî te no bê, molbet vî te no bê, aîle vî te no bê, her tişt tu Xudê heyatê ya Xudan bîke nehya we neteherek vî te no bê. Vî te nobê ya Xudon, vî te nobê heger gitib ma roya, kî kê dijî me bê? Kî kê dijî me bê ya Xudon? Li Sûriyê fewdok pir mezin çêdibe û em nizanin toliyê muselsel çi ye. Ko hîro vê wextê Kinîsê Xwedê kom bûye, miletê Xwedê kom bûye pîşê wî. Ko destî xwe nob sîqet roke bibe ya Xudon heger ge ey muamera siyasiyê heye. Heger gi şeytan û qiçket şeytên va ey muamera siyasiyê ser kurmanca çêr dikin. Em ji hundir hudûrê te de em dibên warê şikandin hilweşê bihedimê. La hicûm we la şekwa, la hicûm we la şekwa, la hicûm we la şekwa. Em e'lan dikin ya Reb ji te dixwazin Xwedayê erd û ezmên. Çi muamera heye, çi xita heye ser miletê me bihedimê bi navê Xudan Yesû el-Mesîh. Em bibînin ronahiyê te di dê bajarê me. Min bibe, min bibe ser çiyayê xwe yê pîroz. Min bibe ser çiyayê xwe yê pîroz. Em biftilin erdê xwe, em biftilin bajarit xwe û em navê te tenkê bilind bikin, em navê te tenkê pîroz bikin. Em bibêjin roniyê te bi bajarê me dê. Û raniyê te ya Reb bi hindir miletê me dê û miletê me te nas kê û bi yek bê bi navê Xudan Yesû el-Mesîh elmê dikim. Şabê Xwedê dibêje, Emîn, emîn. Ku em çepkê wan ji hindir dilê xwe dilê xwe. Hallelujah.